Ev tunela di nav çiyayên bilind yên Himalaya ku ji aliyê Hindistanê ve hatiye çêkirin, armanca wê hêsankirina hatinûçûna leşkeran e li bakur rojhelatê wîlayeta Arunachal Pradesh ku Çîn jî bi erda xwe dizane. Sê salan piştî şerekê giran di navbera Çîn û Hindistanê de, niha li nêzîk sinûrê Ladak nakokî kur dibin. Di meha 12 de leşker ji her du aliyan li ser sinûr pev çûn. Meha borî li wîlayeta nakokî li ser Çîn navê 11 cihan kir bi zimanê Çînî. Çîn vê wîlayetê bi navê Başûrê Tibet dide nasîn. Hindistan vê yekê red dike, lê Çînê got ku ew bi temamî di çarçoveya serweriya xwe de ye. Lê Hindistanê tirs heye ku ev herêma piraniya wê Budî ne, pirsgirêkan bi cîranên xwedî çekên navokî dirist bike. Niha ku helwesta Çînê li ser Arunachal tundtir e, tirs heye ku Çîn dixwaze bi temamî çavê wan li sînor be û ev yek wê fişara zêde li Hindistanê bike. Ji bilî avakirina rê û tunêlan li herêmê, Hindistan bernameyeka bi 570 milyon dolaran dest pê dike da sînorên derdora gundan pêş bixin. Proje dest pê kirin di demekê de ku Çîn binesaziya leşkerî û sivîlî li ser sînorên xwe zêde dike. Ev yek wate avakirina gundan jî. As regards to this, what they call Xiaokang villages. Derbarê eva Çîn bi gundên Xiaokang bi nav dike yan gundên nimûne ku rastî sînorên me ne, dibe cihê nêgeraniyê ji ber ku gelekî nêzîkî deverên ser sînor in. Bi awayê tên avakirin em dûr nabînin ku ji aliyê artêşa rizgariya gel ve bên bikaranîn. Ta niha danûstandin bê encam in. Wezîrên derve û yên berevaniya her du welatan dema ku meha borî li formeka herêmî civiyan, çi xalên hevbeş nedîtin. Hindistan got ku têkelî nikarin baştir bibin heya ku kêşeya sinûr çareser nebe. Lê Çîn got ku sinûr bi giştî saxamgîr e û divê ku her du alî têkeliyan asayî bikin. Di demekê de ku Çînê bi tenê biryar da guhertinan bike di tiştekî de ku berê cihê xwe girtiye li ser sînor û dibêje ku ev yek normal e, ez bawer nakim Hindistan wê bi vê yekê qayîl bibe. Her çend e danûstandin di navbera her du aliyan de berdewam in, peywendiya berfireh hîn pêş ve naçe. Hindistan bi vê yekê fişarê dide ser Çînê da ku pêş ve herin. Berdewamiya nasaxamgîriya li Himalayas dihêle Hindistan nêzîkî Amerîka bibe. Meha bê, wê Serokwezîrê Hindistanê Narendra Modi serdana Washington bike bi armanca bihêzbûna peywendiyên stratejî.